Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Noirkê Sînan Tunçdemir ji Noirkê li gel min e. Sînan kerem ke Îlham Ehmed çi daxwaz kiriye? Yanî wekî din ji Amerîka çi xwestiye? Belê, belê dem baş Dilbixwîn ev ev nêrîn nênekî gelekî girîng bû. Niha divê mirov biçekî behsa wî bike. Niha di van rojan de hem hikûmeta Sûriyê ya nû ya demkî gavan diavêje ji bo pêşeroja xwe, di aliyê din de jî îro di vê nêrînê de em dibînin ku Rojavayê Kurdistanê jî gavên girîng diavêje. Niha New York Times yek ji wan rojnameyên herî girîng em bêjin yê taybet li Amerîkayê bi taybetî jî dema ku mesele tê parvekirina nêrînan. Îlham Ahmed jî di vê nêrîna xwe de behsa sîstema Rojavayê û her wiha pêşeroja wî dike û behsa alîkariyê ji bo em bêjin ji dewletên navdewletî dike bi taybetî jî ji Amerîkayê. Binê ya herî girîng ev bû ku hate em bêjin bala min kişand behsa rakirina cezayan dike lê belê Îlham Ahmed dibêje ku belê ew kêfxweş in ev cezayana tên rakirin lê belê ev jî tiştekî girîng e ku divê dema ku ev cezayana tên rakirin divê destûreke bingehîn qanûneke bingehîn ya nû ya ku mafên pêkhateyên hemû diparêze jî dibê were çêkirin ku bila ev cezayana hêdî hêdî werin rakirinin. Ango ez wisa tê digihîjim ku rakirina cezayan yek carî ji aliyê wan ve em bêjin tiştekî wek erênî nayê dîtin lê di aliyê din de jî evê dibêje divê navbera wan û Şamê de peymanek hatibû çêkirin li gor vê peymanê Kurd hatibûn naskirin lê belê di van rojan de Bi taybetî jî ew qanûneke bingehîn ji aliyê Şamê ve ku hatibû parvekirin, hebûna Kurdan qebûl nake li gor wê peymana berê. Ev jî tiştekî gelekî girîng bû. Evê jî daxwaz dike divê dewletên navdewletî divê bila zext daynin li ser Şamê gelo sîstemeke çawa wê li Sûriyê were avakirin. Gelo ev sîstema wê bibe sîstemeke otokratîk û sîstemeke federalî? Ev sîstem divê ji aliyê dewletan ve bi taybetî jî behsa Amerîkayê dike. Bang li Donald Trump dike ku derbarê vê meselê zextan daynin li ser Şamê ji ber ku em vê dizanin ku rêveberiya Rojavayê Kurdistanê behsa sîstemeke federalî dike. Her wiha evî jî dibêje divê li wê derê dema ku qanûneke bingehînî were çêkirin pêşerojeke nû were avakirin li Sûriyê divê him mafên olan Hem mafên netewên cudayan her wiha mafên jinan wê çawa were parastin ev jî dibê bi qanûneke bingehîn em bêjin were bi evle kirin. Tiştekî gelekî girîng e ev jî tiştekî girîng e tiştekî herî balkêş jî ev bû divê modela Rojavaya Kurdistanê ne tenê ji bo Sûriyê her wiha ji bo herêmê jî modeleke geleke girîng e ji ber ku dibê di nav modela wan de wek mînak dibê divê mesela Jin bi taybetî jî jin mafên jinan tê parastin û her wiha rêveberiyê de cihek taybet digirin. Hewa her wiha behsa rêveberiyeke hevbeş jî dike û wek em bêjin dema ku şaredariyek tê birêvebirin dibê di wê şaredariyê de hem jinek hem jî mêrek cih digire bi awayekî hevbeş ev jî tiştekî gelekî girîng e. Dibê ev sîstem ne tenê ji bo Sûriyê her wiha ji bo herêmê ji bo em bêjin Rojhilata Navê jî dibê wek sîstemek wek mînakek dikare were bikaranîn. Her wiha evî jî dibêje divê ev 12 13 sal e li Rojavayê Kurdistanê sîstemeke wan heye û ev sîstem bi awayekî serkeftî bi rê ve diçe. Ango evê dibêje divê mesela li Rojavayê Kurdistanê ne tenê Kurd hene, divê Ereb hene, Çerkes hene, divê Ermenî hene û her wiha Xiristiyan hene. Divê ew sîstema ku me li vê derê ava kiriye ji bo her kesî bi awayekî baştir em bêjin serkeftî berdewam dike. Divê ev sîstem were parastin ji bo pêşerojê gelekî girîng bû. Wek me ku li New York Timesê ev derket tiştekî gelekî girîng e ji ber ku dema ku nêrînek li ser New York Timesê derkeve gelek em bêjin balê dikişîne li ser xwe. Ev jî gelekî girîng bû. Ez evî wek gavekî Rojavaya Kurdistanê dibînim li hember bi taybetî jî hevdîtina Serokê Amerîka Donald Trump û El Şara Serokê Sûriyê yê demkî ji ber ku Donald Trump em bêjin hevdîtineke yek bi yek kir gelekî girîng bû ji bo Şamê em bêjin ji bo wan pêşveçûnek bû an jî pêşvenek çû bû ji aliyê Şamê ve lê li hember vê jî li hember vê jî ev nêrîn jî li hember vê gavek din bû ji ber ku ji bo xwe alîkariyeke navdewletî Em bêjin dîne cem hev. Ev jî em bêjin evê nîşan dide. Belê Donald Trump bi serokê demkî re yê Sûriyê re civînek kir. Em bêjin ji bo wan gavekî baş bû. Belê. Belê, belê. Belê. Sînan mala te ava bi rastî te hemû naveroka wê hevpeyvîn û nivîsa Îlham Ehmed di rojnameya New York Times de anî ziman. Êdî her kes dizane ku daxwaza Îlham Ehmed di wê nivîsê de, di wê axaftinê de çi bûye. Sînan Tunçdemir berpirsê ofîsa Rûdawê li New Yorkê ji New Yorkê li gel me bû.